Gulê Henîf nişteciha gundê Xirabîsanê yê Kobanî dayika sê keç û sê xortan e. Wek piraniya xelkê gundan ji bo debara malbata xwe, pişta xwe bi xwedîkirina pez û çandiniya dexl û dan û darzeytûnan ve girê dide. Her ji serdema keçkaniya xwe ve li mala bavê xwe cotkarî û şivantî kiriye. Piştî zewaca xwe jî li gel hevjîn û zarokên xwe heman karî berdewam dike. Niha Gulê xwediya derdora 150 serî pez e û bi alîkariya malbata xwe wan xwedî dike. Em niha vira dewr xwedî dikin, çandiniyê dikin, heywanat xwedî dikin. Mesela çandiniyê dikin, her karî dikin, karê çolê ye bes. 150 dewrî me heye. Em pê îşata xwe dikine. Em sibê zû saet 6 radibin, dewrî xwe berra didin, dewrî me dorê çolê. Em dû re pêş re berxê xwe berra didin, diçîrinin. Dû re dewar tê em bîriya xwe dikin. Em dû re şîrê xwe dikine penêr, dû re boş dikin. Her wiha Gulê Henîf di ajotina traktorê de jî şareza ye. Di serdema ciwaniya xwe de erd cot dikir. Lê piştî ku kur û keçên wê mezin bûn, niha ew erdê xwe cot dikin. Gulê bi baranbarîna zêde ya îsal gelekî kêfxweş e. Lewre çaverê dike berhemekî baş ê dexlûdan û darzeytûnan bi dest bixe. Em zivistanê ti kar tune. Dewarê me heye, em êm dikin, mesela radikin datînin. Ew bi kul berxe çûçikin. Karê dewêr e. Û niha jî ez bi karê çolê zeytûnan me zeytûn çandine. Em kê niha av dine, em kê ji pê re derman kin wexta mesela çîçeke daran e. Berdî daran em kê dû re wîstên biçîne. Gulê jiyana gund li ser jiyana bajêr çêtir dibîne. Bi nêrîna wê, ba û jîngeha gund ya paqij bi xwezayê hatiye dorpêçkirin. Her wiha dibîne tevî zehmetiya ked û karan lê jiyana gund ji jiyana bajêr baştir e.